Şewket Herkî wê ji me re bibêje ka li nava Tirkiyê bi çi awahî behsa vê seredanê tê kirin. Şewket dibe ku êdî em piştî vê seredanê li hêviya gavên nû bin di pêvajoya çareseriyê de? Belê hêvîdar îhtimal e ji ber ku yek ji babetên ku îro li Enqere têne gotûbêjkirin meseleya proseya aştî û çareseriyê û meseleya çekberdana PKK'ê ye. Gelek geşedan hene li Tirkiyê. Li aliyekî komîsyon xwe amade dike ku sê çar endamên xwe bişîne Girava Îmraliyê bi taybetî piştî daxuyaniyên Dewlet Baxçelî ew mesele di rojeva Tirkiyê de girîng bû. Li aliyekî dî hikûmeta Tirkiyê hewl dide ku herêma Kurdistanê zêdetir bike ji ber ku ji destpêka vê proseyê heta niha roleke cidî ya Herêma Kurdistanê û bi taybetî jî Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî hebû di vê proseyê de. Yek ji babetê ku îro di van hevdîtinan de hem di hevdîtina digel Hakan Fîdan de hem jî hevdîtina ku saet çarê dê bête encamdan de tê axaftin ev mesele ye. Bêguman gelek hêviyên Tirkiyê hene ya rastî ji wê seredanê. Yek ji wan ev e ku Tirkiye dixwaze taybetî Serokê Herêma Kurdistanê û bi giştî jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê roleke zêdetir hebe bi taybet di meseleya Rojavayê Kurdistanê û peywendiyên HSD û digel Hikûmeta Demkî ya Şamê de roleke navbeynkar ya zêdetir ya Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî hebe. Di hevdîtinên îro de babeteke ve lê ji bilî vê meselê, meseleya enerjiyê, bazirganiyê, Bi giştî dosyeya neftê tê gotûbêjkirin. Di demekê de ku qebareyê bazirganiya di navbera her du aliyan de wate bi giştî ya Iraqê ku pişka zêde Herêma Kurdistanê ye û Tirkiyê derdora 16 milyar dolar in niha armanc ev e ku ev qebareye bigehe sîh milyar dolaran. Hewl ji bo vê yekê tê dan di navbera Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrwan Barzanî û berpirsên hikûmeta Tirkiyê herwiha Serokkomarê Tirkiyê de yek ji Babetên ku dê bête axaftin jî meseleya enerjiyê û bazirganiyê ye. Her dîsa bi şêveyekê giştî peywendiyên Herêma Kurdistan û Tirkiyê dê bêne axaftin. Koordînasyona di navbera her du aliyan de di hevdîtina digel Serokkomarê Tirkiyê de dê bête axaftin. Mijarên navçeyî dê bêne gotûbêjkirin. Bi taybetî dosya Sûriyê gelek girîng e. Tirkiye ji nêzîkî ve dişopîne. Hemû ew mesele digel Hakan Fîdan jî hatine axaftin û saet çarê jî biryar e Serokê Herêma Kurdistanê ku niha di bênvedanekê de ye dê seredana Koşka Serokkomariyê bike û li vê derê ji aliyê Erdogan ve bête pêşwazîkirin. Saet çarê jî hevdîtina bi Serokkomarê Tirkiyê Birêz Recep Tayyip Erdogan re dest pê dike û piştî vê hevdîtinê çi bernameyên dî yên Serokê Herêma Kurdistanê diyar nîne. Hêvîdar îhtimale ku îro bernameya wî temam bibe lê Her çend de bi fermî nehatiye ragihandin û piştrastkirin jî, îhtimal heye ku sibayî jî Wezîrê Derve yê Iraqê Fuad Husên li Enqere be digel Hakan Fîdan dîsa bicive û preskonferansekî jî encam bide. Her du wezîrên derwe, Wezîrê Derve yê Iraqê Fuad Husên û Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan sibayî li Wezareta Derve ya Tirkiyê preskonferansekî encam bidin. Lê veke me got ew agahiya heta niha bi fermî nehatiye piştrastkirin, tenê agahiyeke. Taybet e ji bo Rûdawê heta niha çavkaniyên fermî çi daxuyanî li ser vê yekê belav nekirine. Tiştê ku îro bala me kêşa weke anekdot eger em behs bikeyn yekem tişt samîmiyet û ew keşûhevayê germ bû di dema pêşwazîkirina Nêçîrwan Barzanî de li Wezareta Derve ya Tirkiyê. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan li ber derê wezaretê pêşwazî kir û bû hembêz kir. Dû re derbasî Hola wate salona hevdîtinê, ciyê hevdîtinê bûn. Vê derê jî li kêleka ala Tirkiyê û Iraqê heman demê ala Kurdistanê jî hatibû danan. Di wêne û dîmenan de jî em dibînin ku di keşê hevayekî yekcar erênî de hevdîtinên Herêma Kurdistanê, Serokê Herêma Kurdistanê li Enqere bi rê ve diçin. Hêvîdar ji xwe babetên ku têne gotûbêjkirin diyar in yên di navbera Herêma Kurdistan û Tirkiyê de her dem dema ku seredan têne kirin. Yek ji babetê sereke veke me got mijara bazirganiyê ye. Bi taybetî hikûmeta Tirkiyê dixwaze kompanyayên wan yên bînasaziyê hindekî dî zêdetir rola van hebe li Iraqê bi giştî û bi taybetî li Herêma Kurdistanê û kêşeyên derwazeyan bêne çareserkirin, modernîzasyona derwazeyên sînorî bête çareserkirin, taybetî derwazeyê Îbrahîm Xelîl otomasyon, sîstema otomasyonê bête nûjenkirin û hindekî dî ew teknolojiya nû bête bikaranîn ji bo ku xelk zêdetir û bi asanî. bê derbas be. Heman demê ji bo derwazeyên dî serzêrek ku niha bi wesayetan derbasbûn heye lê rûbarûkê nîne. Wate ew mesele hemû derwazeyên sînorî û bazirganî û dosyaya di derbarê proseya aştî û çareseriyê û geşedanên navçeyî û yên du qolî dê bêne gotûbêjkirin saet çarê li Koşka Serokkomariyê. Gelekî spas Şewket Terkî tu ji Enqerê li gel me bûyî.